Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Yûrê Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Yûrê Teze ji bajarê Moskowayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em bi hêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên ezîz mijara bernamaya me îro ye derbarê şerê li Sûriyê ku bi xwe re geşedanên germ û guherînên girîng anî di hêzên global û herêmî de. Herwiha serdana Pûtîn bo Tirkiyê dikarin çi guhertinê li Sûriyê bikin, stratejîya Tirkiye li Efrînê çi ye, rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê di vê dema aloz de û hewl din. Bernamaya Civak û Siyaset van pirsan û hin pirsên din yên girêdayî vê mijarê li gel mêvanê bernamayê Selah Elemdarî, siyasetmedar û endamê Partî Yekîtî ya Demokrat Kurd li Sûrî û endamê Desteya Polîtîkî ya Partî zelal dike. Birêz Selah Elemdarî re ji Studî Radyoyê re teze bajarê Bonê ya welatê Almanyayê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Dema we bi xêr be birêz Selah gelek spas ji bo ku we derfet dît ji bo beşdariya di berdewamaya civak û siyaset de. Ser serê me, ser çava, xêr bin, kerem kin. Birêz Selah şandeke Kurd û Erebên Sûrî çend roj berî wê serdana Rûsyê kiribûn, hûn jî yek ji endamên wê şandê bûn. Armanca seredana we çi bû gelo? Kî pêşwazî şandê kir û we li Rûsyayê kî dîtin? Belê Rûsya wek dewleteke xwedî rolek mezin e îro li ser axa Sûriyê di rewşa Sûriyê de beşdar e. Em jî wek miletên Sûriyê çi Kurd û çi Ereb xema me welatê me yî Sûriyê ye. Em Kurd parçak in bi fermî heta aniha di hundirê Sûriyê de ye. Yanî xema Sûrî xemeke hevpar e navbera Kurdên Sûriyê, Erebên Sûriyê. Ji ber wê jî ji ber ku xema me teva ye ji alîkî va ji aliyê di va jî Rûsya xwedî roleke mezin e di Sûriyê de. Me şan dike ji kesên Ereb û em jî wek Kurd wek parçak ji Kurdan yan qismek ji Kurdan em jî bi wan re me çû serdana Moskowayê kir li ser vexwandina fermî ya Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê. Ev şand dora em neh bûn, çar Kurd bûn, pênc jî Ereb bûn. Pêşwaziya me kir birêz Mîxaîl Bagdanov, cîgirê Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê û şandê Reîsê Rûsyayê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqyayê wek xwe pêşkêşî me kirî. Ev roja şeşê Nîsanê bû. Dîtinekî baş camêr wexteke baş da me şixulê du saet û nîv. Di van du saet û nîvan de pirsa Kurdî di hundirê Sûriyê de pirtirî saetek û nîvekê bû û bi taybet ya rewşa herêma Efrîn pirtirî saetekê xwar yanê balkêş bû. Wî jî dixwast hinkî bibîsîye ser Efrîn wan yanê aliyê Rûsa. Û me jî dixwast ku em axaftin û axîn û tiştê em ji hundir û digihînê guhên me, me dixwast em jî neqlî wan bikin. Derfetek bû me pir tişt neqlî wan kirin û me raya xwe jî ji wan re got. Yan em gelekî razî ne ku dewleta Rûsa zextekê li ser alê Tirk çêke, dewleta Tirka hêza xwe hêdî ji Efrînê bikişîne ber ve sînorên navnetewî. Û ev çekdarên û çeteyên bi wan re ketine Efrînê jî ser axa Efrînê bikişin û rêvebirîke sîvîl ji kesên Efrînê were peydakirin, were hilbijartin bi bi seroktiya Rûsyayê. Rûsî me got ji wan re Tirk û Îran hinkî ji kesên Sûrî ve ne pir cihê razîbûnê ne. Xelkê Sûrî li van dewletinan ne razî ye ji ber ku destê xwe di tiştinan ne baş de hene. Lê wek Rûsya tê qebûlkirin seranserî Sûrî û em jî Kurd di nav de. Me got heger ku Rûsya karibe vê yekê bike, herêma Efrîn were birêvebirin ji qîbelê ehlê Efrînê û bi ser yanî Rûs jî hinkî kontrola wê bikin, parêztina wê yekê. Me bi kurtî neqlê berêz Bexdanov û mesûlên dewleta Rûsa kiriye. Hûn dikarin bêjin hûn gihîştin armanca xwe? Ji wê seredanê hûn razî bûn? Belê, tiştê wek şand me dabû pêşa xwe, yanî tiştê nuxtê ku me danîne me dixwest em bêjin me got. Ji wan me got yanî êşeka gelê xwe û nerîna me ya siyasî. Xêncî wê birêz Sala hûn rastî Kurdên Rûsyayê hatin sazî û rêxistinên Kurdên Rûsyayê qe çêbû rasthatinên we? Kurdên me yê Rûsyayê yanî em ji aliyê xwe de dişopînin, ez wek şexis, em wek partî, wek Kurdên Sûriyê. Ji bo wê yekê jî em çênabe werin Rûsya yan welatên dî û bê ku em Kurdê xwe Sovyetê, Kurdê Sovyeta berê bibînin em vegerin. Divê em wan bibînin, divê em serdana wan bikin. Ji bo wê jî me kek Yora Nebîyev dî, em gelekî em me sohbet kir, şixulê sê çar saetan jî em bi hevdu re man. Me gelekî fêde jê kir, gelekî ji rewşa Kurdên welatên Sovyetê berê, jimara wan û me jî ji aliyê xwe de tiştê li ba xwe got. Kek Yûra ez bawer im serokê rêveberiya Riya Teze ye. Belê. Û di riya wî re me gelek înformasyon û tişt bîstin, em gelekî kêfxweş bûn helbet. Birêz Sala, yanî partiya we, yanî Partî Yekitî ya Demokrat li Sûriyê, pêkhatayên Sûriyê hemû tê de hene, ne wisa? Ev partî kengî hatiye damezrandin? Partiya me partiyeke ji zikê partiya yekem li Sûriyê hatiye damezrandin sala 57 derketiye. Lê nerînên me yê siyasî mimkin e ne wek partiyên di bin yan ê wan ne wekî me bin. Em navê me Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ye, tekra me wek partî wek hevbendiyekê bi çar partiyên din re çêkiriye. Wek pênc partiyên siyasî di hundira hevbendiyakê de ne. Bi ser wan de jî bi sedan em nebêjin bi hezaran kesên serbixwe, akademîk, kesên rewşenbîr yên Kurd li sê herêmên Kurda li Sûriyê, Efrîn, Koban, Cezîrê ew jî wek serbixwe li derdora me ne di hundirê vê hevbendiyê de. Baskên me yê leşkerî tune ne. Em îmana me bi gotinê tê, bi diyalogê tê, bi dan û standinê tê. Tu tehalifa me jî em bêjin Ixwan el Muslimîn û projeya Îslama siyasî re jî tune ye. Ji ber wê em vekirî ne li ser Erebên Sûriyê, li ser Ermeniyan, li ser Xirîstiyanan. Tu helwestê me yî nayênî dijî kesî tune ne, em vekirî ne dan û standinê bi hemî Sûriya re bikin û bi hemî dinya re jî bikin. Birêz Sela rojnamevan û nivîskarê Kurd yê Efrînê û herwiha Serokê Zanîngehê Efrînê Doktor Ebdulmecîd Şêxo ji berî çend rojan ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê we li Efrînê hate revandin. Gelo heta niha zanyarî derbarê çarenûsa Birêz Ebdulmecîd Şêxo de hatiye zanîn û çi bi serê wî hatiye û ji ber çi hatiye girtin gelo? Doktor Ebdulmecîd Şêxo ji bilî ku akademîkî Kurd e, xelkê Kurd axê Belê, belê. Mirovekî gelek hêja ye. Belê, mixabin ev ez bawer im riwa pênciya ye, kesek tiştekî li ser nizane, hevalên me li hundir agahî tune ne. Belê. Bo rewşa doktor çawa ye, kuda birine, kîjan cîhetê, çûyê Tirk yanî birine Tirkiyeyê, kîjan cîhet Tirk bi xwe ne yan ev kesên çekdarên Sûrî ne, dîndar in, em tiştek agahî mixabin tune ne. Yanî di rewşek wek rewşa Efrînê de ku îro tenê Klaşînkov, tenê hikmê Klaşînkovê ye, yanî qanûn tune, destûr tune. Belê mixabin, mixabin. Hevalên me jî di bin zextê de ne yanî heta li wir çiqas heval û dostên xelkê me jî di bin zextê de ne. Kek Ebdulmecîd Şexo rewşenbîrekî hêja ye, navdar e, emekê wî pir e di warê pêşdabirina çanda Kurdî û pirtûkê bên bi erebî jî hatine nivîsarê. Doktor Ebdulmecîd Şêxo ji bilî ku ew dostê min ê şexsî jî ez serbilind im bi dostaniya wî kesî. Kurdekî wek Doktor Ebdulmecîd Şêxo cihê şermezariyê ye li cem me ku yekî wek Doktor Ebdulmecîd Şêxo bikeve bin kilîta û zindana yan jî ji qedrê wî kêm bibe. Sed heyf. Wek ku dewleta Tirk û ev grûpên ew dixwazin bikin yanî piranî dixwazin xelkê me hinkî yanî ji îhanata wan bikin. Canim. Em piştgiriyê Doktor Ebdulmecîd Şêxo ne lê mixabin yanî em ê yanî. Ne heta parêzer nikarin zanibin li ku derê. Di alî xwe de wek partî, wek heyaka me heye, li desteyeke me li Ewropayê heye, desteya hiqûqî ya Kurdên Sûriyê. Ewana jî wezîfa xwe dibînin, wê bişopînin li ku ye, mesîrê wî çi ye, çi rewşa wî ye û wê hevalên me yê parêzer ya desteya Ewropa wê vî karî bikin. Çend rojên bê de ku me tiştek agahîne nû bîstin, me re kane xeberê bidin. Ok em hêvî dikin. Spas birêz Sela. Da ku em derbarê Efrînê de hinekî deng bikin. Gelo agahiyên we hene niha rewşa Efrînê di çi astekê de ye? Rewşa Efrînê di rewşeke xerab de ye. Efrîn bajar û şeş navçe û 365 gundê wê îro dewleta Tirk ya dagirker di bin destê xwe xistiye. Miletê me yê Efrînê pirtirî nîvê milet ji hundirê xwe, ji malên xwe, ji gundên xwe derket berê xwe da hema çiyayên derdorê Efrînê heta ku ev talan, ev tofan hinekî yanê sar dibe. Îro ew yek bû çekdarên Kurd ji bajara Efrînê kişiyan û dewleta Tirk ket bajara Efrînê. Xelkê me dixwaze vegere bi hêca gundê xwe, dixwaze vegere malên xwe, karên xwe. Xelk vedigere Efrînê. Gelekî vedigere, gelekî dixwazin vegerin. Niha bi hezaran jî li ser ewa sekinînin. Artêşa Tirk û alîkarên wan va vêca xelkê bi rehetî bernade nav bajara Efrînê û bernade gundên wê. Yanê bû pênc roj a niha îro pênc şeş roj jî bûn belkî heftek temam bû ku bi hezaran Kurdên Efrînê li ser cihekî kontrolê nuqteke kontrola artêşa Tirka sekinîne li gundê Kîmarê dixwazin derbas bin li wir hêja ev hêza xelkê bernade vegere gundê xwe li wir xelk bê nan maye bê av maye li wir zarokên Kurdan li ser hidûd çêdibin. Mixabin. Yanî bi dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ve xelkê Efrînê ji ber van êrîşan neçar bûn ji gund û bajarên xwe derkevin û li gel vê jî hejmarek jî çekdar û malbetên Ereb li malên Efrîniyan hatin bicîkirin. Çi jî metirsiyeke gelek mezin e ji bo guhastina demografiya Efrînê hûn gotinên min re razî ne? Helbet ev yek jî bi program yanî dane ber xwe wek plana wan jî ez bawer im tê de heye ku Kurdên Çûyek kurmê ji Efrînê ji malên xwe derkevin û belkî hîna yanê biryarin jî derkevin ku hinek ji wan Kurdina ê ku di rêvebiriya berê de kar kiriye û ew bo çalak bo ewana ji binî de qedexene vegerin wan baş hesab kiriye got malê van û gundên van kes û ew jî yanê nispeke 10% 20% in ji gelê me yê Kurd di Efrînê. Ewana venegerin bi biryara dewleta dagirker û li şûna wan malê wan jî bidin ev kesên erebî li derdora Şamê malê wan xira bûne û hatine talankirin an a jî li Idlibê hema li başûrê Efrînê jiyana xwe dikin di bin kona de konên penaberiyê. Ji ber wê metirsîke gelekî mezin heye ku dewleta Tirka van kesana derbasî gundên Efrînê ke malê Efrîniya de vêce bikin. Ev yek Guhartina demografî ye helbet. Kurdê me li Efrînê dora 90% Kurd in. Ev yek li heza wan nate. Ez bawer im difikirin ku nisba Kurda hindik bikin. Ev jî metirsîke gelek mezin li ser pêşeroja Efrînê. Gefên Tirkiyê yên derbarê pêkanîna yanî êrîşên leşkerî ser tewaya deverên Kurdan Rojava û Bakurê Sûriyê tên berdewamkirin. Taybet piştî Efrîn girt bin kontrola xwe, ev gefên Tirkiyê çiqas dê bêne serî birêz Sala? Êrîşên wî berdewam bin gelo dîsa pêşerojê de? Hûn çawa difikirin? Ji destê dewleta Tirka were, ji destê hêza Tirka were, camêra berê gotiye ku li ser heyvê konekî Kurda çêbibe em ê misteed bine wê konê xirab bikin. Berê gotine yanî. Ku ji destê wan were wê ji Efrînê hetanî bi Dêrîkê û hetanî bi Kurdistana Iraqê jî Herêma Kurdistanê jî wê hene. Lê ez dibêm Wê ya wan nebe, di vir de hinkî Kurd çê xerab dostê Kurdan jî hene, berjewendiyên dewletên derdor jî hene, berjewendiyên dewletê mezin jî hene. Wek nêrîneke siyasî ez dibêjim, xelkê Tirkan re deriyê Efrînê hinkî vekir yan çavê xwe dabirandin li ser derbasbûna Efrînê, lê wê derbasî ti herêmek din meztir û ferehtir nebe. Ez bawer im Tirk kane derbasî Minbicê bibe yanê ji. Rojhilatê Feratê derbas nabe. Wek xwendina me yanî berjewendiyên dewletên mezin, berjewendiyên xelkê jî hin çê xerab girêdayî bi Kurda û Kurdistanê ve. Ji bo wê ez dibêjim yanê dera herî dûr û ku Kurd bigihîninê ne dûrtirî Çemê Feratê û bajarê Minbicê mimkin di wir de ew û Amerîkan ew li hev du bikin bi rengekî ji renga ew jî têkeve bin kontrola dewleta Tirk û hew. Birêz Salo, em dikarin bêjin ku ay wê demê ku şerê li Sûriyê piştî heft salan şerê navxweyî yanî bi xwe re geşedanên nû û guherînên girîng anî di hêzên global û herêmî de. Wexta ku serhildana gelê Sûrî dest pê kir ji bo hinek rûmet û azadî bû. Gelê me Kurd jî di nav gelê Sûrî teva de bû, derketin kolana bi aştiyane gotin em hinek rûmet û azadî dixwazin. Lê ji ber ku partiyên siyasî li Sûriyê qedexe bûn bi dirêjiya 60 salî, ji ber ku yanî em bêjin bingeheke siyasî li Sûriyê tune bû, kesekî nasî bibê ev vê serhildanê bi rê ve bibê tune bû. Ji alîkî va ji aliyê din va jî ev partiya Birayên Misilman, Lixwan el Mislimîn em erebî jê dibêjin, ku li piraniya dewletên ereb heye, li Misirê, li Tûnisê û nefsî partiya Erdogan jî şaxek ji wê ye, Grûpa Birayên Misilman li dinyayê. Evana ji alîkî va van dixwast ku serhildana kesê Sûrî têxin bin kontrola xwe bi alîkariya dewleta Tirk. Yanî tunebûna siyasiya û siyasetmedaran li aliyê Sûriyê û hebûna Îxwan Mislimîn û Tirkan li aliyekî din hêştin ku serhildana xelkê Sûrî ber bavê û bibe şerekî çekdarî di hundirê Sûriyê de bibin grûp û ketayîb û vêca bi sedan ketayîb çêbûn, bi sedan grûp çêbûn. Û bi sedan jî dewleta destêwerdan tê de kir. Di pirtirî sed dewletî dinyayê destê xwe nav de heye. Pirtirî 120 dewletên dinyayê xelk hatiye bi navê cîhat û DAIŞ'ê ma DAIŞ'ê li Sûriyê şer dike. Sûriyê bû depinti, sînor neman. Ku rabû evgî jî bi alîkariya dewleta Tirkiyê bû. Firokxane û sînorê dewleta Tirk re derbasî nav Sûriyê bû. Çendekî berî vê dema Serokê Fransayê Emmanuel Macron qesra Yelîsê pêşwaziya şanda HSD û Îdara Otonom ya Bakurî Sûriyê kiribû, hatibû eşkerekirin ku Macron daxwaza diyalog ya Tirkiyê bi hêzên HSD re kiriye bo çareseriyek aşitiyane. Lê Tirkiyê gef li Fransa kiribûn û ev bi piştevaniya terorîstan tawanbar kiribû. Hêzên Fransa dê Kurdan wê biparêzin gel û bi nêrîna we plana Fransa çi ye li Rojavayê Kurdistanê û wan daviyan jî London jî dîsa gel Fransê ew jî xweze di vê herêmê de bi cî be. Rola Fransa wek dewleteke mezin û Ewropa, dewletên Ewropa jî li pişt Fransa heta aniha di li Sûriyê mixabin tune bû. Ji ber wê em hinkî hêviyên me hene, em dibînin Fransa ne bi tena xwe ye, yanê dewletên Ewropî jî li pişt Fransa ne. Di riya Fransa re dixwazin hinekî rolekê di çareserîke siyasî li Sûriyê were dîtin, yanê rolekê bilîzin di dîtina çareseriyeke siyasî li Sûriyê. Em yanî hêviyên me hene. Rola Fransa bi nisbetî me Kurd li Kurdistana Başûr gelekî erênî bû û Kurd me Kurd fêde fêde lê dî. Em bi hêvî ne ku Kurdên me yî Sûriyê jî karibin heta derecekê fêdê lê bibînin li rola Fransayî bê. Heta anha plana Macron hîna ne gelek zelal e wê rola wan çi bê li Sûriyê. Lê di baweriya me de yanî tensîqek di navbera Amerîka û Ewropa de heye. Ku roleke nû ji Fransa re li Sûriyê pêda bibe. Ev rol wê helbet wê çêtirî rola Tirkiye û Îran û ev dewletên jî bê. Wê dijî wê rolê yanê ne dijî wê rolê bê wê yanê bi rengekî dibê. Bi nisbetî me wek miletê Kurd li Sûriyê ev dewleta Tirk ev em bêjin hevbendiya navbera Îranê û Tirkiye û Rûsyayê hinkî teedî gelekî li Sûriya kir û gelekî li Kurda jî kir. Rola Macron, Fransa bi girêdayê bi rola Amerîka va tiştên hene Amerîka belkî bi destê xwe nikanibe bike wê bi destê Macron û Fransa bike. Em bi hêvî ne ku roleke erênî bê fêda ki gelê Kurd tê de hebe. Birêz Salih Yekşemê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê ragihand ku firokeyên Rûsyê û yên rejîma Esed bi çekên kîmyayî êrîşî bajarê Dûma yê Xûta Rojhilatê Şamê kirin û di encamê de bêtirî 100 welatiyên sivîl canê xwe ji dest dan, zarok, jin di nav de û bi sedan sivîlên din jî birîndar bûn û Serokê Amerîkayê Donald Trump jî derbarê bikaranîna çekên kîmyayî li Sûriyê ragihand ku Rûsya û Îran jî li gel Esed wê berpirsyar bin û dê. berdêlek mezin bidin gelo ev çi berdêl in û hemen demê jî Rûsya û Îran Washingtonê û welatên Rojavayê bi vê tometbar kirin. Yanî ev yek nîşana planeke nû ye ku rê bide kiryareke leşkerî dijî Sûrî û hikûmeta Sûrî. Bi nêrîna we gelo ev yek dikare bibe sebeb bo destpêkirina operasyoneke nû li Sûrî? Demekê de ku artêşa Sûriyê serkeftin wergirtiye li dijî terorîstên çekdar li Dûmayê, karanîna çekên kîmya ji aliyê hikûmetê ve dest dide hikûmeta Sûrî, hûn çawa difikirin? Mesela çekên kîmawî helbet yanê bûye xêzeke sor li cem dinyayê tev de û zêtirî carekê dirêjiya van şeş heft salan de hatî pêkanîn. Ya dawî eva ku li Doma çêbûyê berî çend roa wek wêne û agahiyên henî bi rastî tiştekî wilo heye. Ev yek yanê ez dibêm dewletên dinyayê heta niha çavê xwe damirandibin yan guhê xwe ker kiribin ji nav pê ve Ez bawer im wê ne wilo bê. Tedî hinkî livên em bêjin çekên dewletê Amerîka, Ewropa, Fransa liveke diplomasî heye, siyasî heye, danûstandin hene. Liveke em bêjin ew ê di eskerî heye, leşkerî heye, gamiyên xwe ê leşkerî li ciyekî dibin ciyekî. Yanî ev tev ew dike wê wateyê ku Livek, tiştek wê ji nêzîk ve gor nêrîna me wê bibe li Sûriyeyê, wê dewletên xerbî yanê Ewropa wê ne li bin rejîma Sûriyeyê carekî din vegerê hêza xwe ya berê carekî din bi rengê berê jî miletê Sûriyê hukum bike. Ez dibêm di van rojên bê de mumkin e tiştekî leşkerî jî dijî rejîmê, dijî artêşa rejîmê bibe. Heta niha ne xuya ye bi çi rengî ye, wê çawa bibe, tiştek bibe yanê di gor nerîna me wê tiştek hukmen di va çend rojên bê de wê bibe li Sûriyê. Belê. Û weke tê zanîn Trump daxênîkê tund belav kiribû, min pêş de jî got û Amerîka jî gotibû, yanî biryara Neteweyên Yekbûyî çi dibe bila bibe, ew ê bersîveke giran bidin bi karanîna çekê kîmya û hûn jî dizanin dişopînin li gor hîn dezgehên medya belav kirî yanî çend gemiyên serbazî yên Amerîkî bi dehan balafirên şer û mûşekên dûravêj ber bi derya naverast û nêzîkî Sûriyê ve çûne û Rûsya jî pêş de Amerîkayê re gotibû eger ew êrîşî Sûriyê bike ewana bêdeng namînin ji ber ku şervanên wan li vê derê hene. Gelo êrîşa Amerîka li Sûriyê dikare bibe sedema destpêka şerê cîhanê yê siyamîn? Dibim ne ji berjewendiya Rûsyayê ne jî ji ya Amerîkayê ku ew her dewlet wilo bi hev kevin şer di navbera wan de bibe. Ji bo wê jî wê bi rengekî din şer bibe ez bawer im. Wê mesela kîmawî bi destê yanê mimkîn e, mimkîn e bi destê hêza em bêjin Fransî bê. Hêzika dibe ne hêza Amerîkî. Weke çawa Rûsya tiştê ku dixwaze bike li ser erda Sûriyê pirê caran bi destê hêza Tirkî dike. Mesela Efrînê bi destê hêza Tirkî kir, carna jî bi destê hêza rejîma Sûriyê dike. Yanî bi destê xwe mubaşer bi destê xwe naxwaze tişta bike. Belê nevêre miqabilî Rûsyayê here. Ha yanî nekevin ew Amerîka nekevin hembertiya hevdê mubaşer rû bi rû. Berî mehekî fermandarê hêzên Rûsyayê gotibû ku tiştekî provokasyon çêdibe wê gazê kîmyayê bi kar bînin û paşê ev bibe sebeb ku êrîşî Beşer Esed bibe. Yanî Pêş de Rûsya gotibû, firokeyên Îsraîlî ya serbazî nêzîkî bajarê Hemsê li Sûrî jî bordûman kiribûn. Di Rojhilata Navîn de çiqas diçe û roj bi roj şer aloztir dibe birêz Sela. Gelo cîhan li ku ve diçe bi dêrîna we? Belê, belê, pirtirî hêzeke dinyayî, pirtirî dewleteke derdorî Sûriyê îro hesabatên xwe li ser axa Sûriyê bi hevdu re safî dikin. Lê di baweriya me de ev mesela kîmawî Pêk hatiye, kê pêk haniye vêca ewa tiştekî din e, em nizanin lê heye, yanî ev tişt bûye, pirtirî carekê bûye û pirtirikî carekê jî ewê ku pêk haniye kî ye hîna gelek zelal nebûye, tedî weke topê ber hev davêtin, rejîm digo opozisyonê pêk haniye, opozisyonê digo rejîm pêk haniye lê pêk hatiye û tiştê balkêş ku Fransa beriya şeş mah ev yek gotibû em ê Derfetê nedin rejîma Sûriyê ku careke din kîmawî porûsaj aliyê xwe de digotin wê Fransa yanî wê Ewropa û Amerîka û opozisyonê li nav hevde lîskekê çêbkin wê nav lêkin wê bêjin ku rejîm dijî me kîmawî pêkhaniye li nav lîskek tiştek bi vî rengî heye lîstikek heye. Ev lîstik wê bibe Sedema ku şer hîn gurtir bibe, wê bibe sedema ku hîn dewletine nû têkevin xeta şer. Li ser axa Sûriyê baweriya me. Serdana Putin hefteya borî bo Tirkiyê bi nêrîna we çi pêşketinan dixe pêwendiyên Rûsya û Tirkiyê û berî demekê eleqetiya Rûsya û Tirkiyê gihîştibûn asteke xirab û niha careke din pêwendiyê wan xweş dibin. Bi nêrîna we seredina Serokê Rûsyayê li Tirkiyê bilî têkiliyên aborî, avakirina navenda atomî dîsa çi tiştên nû derdixe li holê? Lê dîsa jî her çiqas têkiliyên Rûsya û Tirkiyê xweş bin, navbera wan de nakokî hene derbarê rejîma Beşer Esed de. Yanî serokên Rûsya, Îranê, Tirkiyê îsbat kirin ku dê hevkariya xwe berdewam bikin da ku agirbest di navbera aliyên şerî de were rawestandin. Bi nêrîna we ev pirsgirêk dê çawa bê çareserkirin eger ewana xaxa aliyê şer in, ewana xaxa tevî wî şerê li Sûriyê bûne? Di baweriya me de yanî ev hevbendiya ku heye di navbera Îran û Tirkiye û Rûsayê de ne hevbendiyeke îstratîcî ye, emrê wê ne gelekî dirêj e ji ber ku ev dewlet wek rejîm ne wek hev difikirin, wek mêjî ne wek hev in. Lê di berjewendiyên îro de yê îro rojane mimkin e tiştin di navbera we de hebin ku li ser bigihînin hevde lê ne hevbendiyeke stratejî dûr û dirêj emrê wê ne dirêj e. Îro roj li Sûriyeyê helbet Îran û Rûsyayê ji zû de dostê hev dine. Tirkiye yê ne dostê wan bû. Helwesta Tirkiyê hat guhertin 180 dereceyî li aliyek hat aliyê din hate tev Rûsya û Îranê bû bûn sisê. Guhertina Tirkiyê helwesta xwe da ji ber ku Tirkiye bi tena xwe nikarî tiştek bikira, ji ber ku NATOyê û Emerîka jî nebiya Tirka dikir di hundirê Sûriyê de plana wan başqetirî plana Tirkiyê bû. Tirkiye wek dewletek nêzîkî Sûriyê dixwast bakurê Sûriyê gi bikeve bin kontrola Tirka yanî ya xwe. Dixwast ku destê xwe heta Heleb û Idlibê dirêj kê. Dixwast ku Kurd ji binî de tu rola Kurda tune bê. Ev yek jî Ewropa û Emerîka bi ya Tirka nekirin, hinkî fersend dan Kurda, Kurda xwe ava kir, rêvebirîne xwe ava kirin, herêmên xwe parastin. Ji bo vê yekê Tirka dî ku metirsiyek li ser sînora wanî başûr heye, bi dirêjiya 910 kîlometre sînora wan bi Sûriyê re, ev hemî Kurd in, sedî nodê wan, sedî heştiyê wan Kurd in û tê de Kurd avahiyê dikin, rêvebiriyê dikin. Dîngo metirsiyek li ser wan çêdike, xwest şerekî bi Kurdan re bike. Ewropa û Amerîka derfet neda vî şerî bike, Îran û Rûsyayê derfet baş danî ku derbazî bakurê Sûriya bê. Ji bo wê cihê xwe gewrî, nirîna xwe gewrî, Tirk ji cihekî çû cihekî hat tevî Rûsa û Îranê bû. Du hevbendî li hemberî hevdu yanê Rûsya berjewendiya Putin û dewleta Rûsa di vê meselê de çi bû ku Tirk dûrî NATO bikeve. Yanî pêwendiyên Rûsya û Îranê li gel Tirkiyê ji hevalbendiya NATOyê bere bere dûr dixe, ne wisa kek Sela? Belê, belê, ne ez dibêjim. Dixwaze yanê berjewendiya Rûsa çi ye ku Tirk ji NATOyê bi dûr keve, ji Amerîkayê bi dûr keve, Tirk û Ewropa bibin dijminê hevde, nemînin dostê hevde. Ev ji alîkî va, ji aliyê din jî helbet mesela neft û gazê û xeta ku ji Azerbaycanê ji behra Qezwînê digihêne Ewropa û ew meheta etonomî û turîst û tiştên dî jî di ber re. Yanê tiştê esasî ev in ez bawer im wê Putin destê xwe bi Tirka de bigire ji bo va yekê bi cibînê. Belê gelek partiyên Kurdî yên li Sûriyê ji Rûsyayê nerazî bûn û çendekî berî wî Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Rûsyayê bi perçekirina Sûriyê tomatbar dike û dibêje ku li Efrînê Rûsya destek da Tirkiyê ku beşek ji xaka Sûriyê bi rengekî eşkere dagir bike. Wezîrê Derve yê Rûsyayê jî Sergey Lavrov duşemê gotibû ku Rûsya ji Tirkiyê daxwaz dike ku kontrola bajarê Efrînê bide hikûmeta Sûrî û bi gotina vî jî xwe Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî ti carî negotiye ku hêzên Tirk dê li Efrînê bimînin. Yanî Serokkomarê Tirkiyê jî Recep Tayyip Erdogan sêşemê got ku daxuyaniya Wezîrê Derve yê Rûsî ser siberoja Efrînê gelek çewt e û Erdogan got em baş dizanin ku em ê dê Efrînê re destî kî bikin. Hûn gotinên wan çawa dinirxînî? Wek partiya me em dinirin, ê me ne ji berjewendiya Kurda ye ku em bin Rûs dijminê me ne yan Amerîka dijminê me ne yan dewletên dinyayê dijminê me ne, ne di vî rengî em dinirin. Em dinirin ku her dewleteke dinyayê berjewendiyên xwe hene, weke ku çawa Rûsa dixwazin piştgirê me bin, wiha jî berjewendiyên Rûsa bi dewleta Tirka re hene. Divê va yek baş were fêmkirin ji me ve wek Kurd. Yanî em zanibin em nekin dijminê xwe. Rûs helbet em ê jê bixwazin alîkarî me bin lê ne dijminê miletî Kurd in. Bilekis ku. kane alîkarê miletê Kurd be. Ev ji alîkî va. Ji alê dî va yanî wiha jî Amerîka, wiha jî Ewropa divê em siyaseta dinyayê fêm bikin. Siyaset berjewendî ne. Berjewendiya Rûsan Tirkan re heye, bi Îranê re heye, bi Sûriyê re heye û em dibêjin bi Kurdan re jî heye. Yanî eva ji alîkî. Ji aliyê din yanî weke ku Tirkan dayî xiyakirin, dayî ragihandinê ku ewana derbazî Efrînê dibin ji bo bes tenê çekdarên Kurdan yan Yekîniyên Parastina Gel û Jinê ji Efrînê bi dûr xwînê ji ber ku evna metirsiyekê li ser em bêjin dewleta Tirk çêdike. Û Lavrov dixwaze bînê bîra dewleta Tirk û wiha jî Putin li Enqereyê got, Tiştê we dixwast we li Efrînê kir bi mana xwe karê we li Efrînê nema hêdî vekişên. Dewleta Tirk, Reîsê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan bi zimanekî hêdî ne diplomasî, Ne tenê li Lavrov vegera, beriya wî jî bi Amerîka re, beriya wî jî bi Fransa re, tedî ew teqînaya ku li Fransa çêbûye, tedî jêr digot, digot em ê ji we re tîrorîstan bişeynin Fransayê. Digot Amerîka du ew ê wê hene, yan dostaniya xwe divê bi me re bibe, yan dostaniya xwe bi Kurdan re bibe û bi Kurdan re bû yanê dujminê me ne. Îro tu ragihandina Tirkosekê Amerîka dikin dujminê dewleta Tirk. Yanê bi vê lehca xwî Hişkî ne diplomasî, wiha jî li Rûsyayê red kirin, li Lavrov red kirin, got em ê bikişên bes bêja em em ê bêjin em kengî bikişên ne Lavrovê ji me re bêjî bikişîn. Lavrov tiştê gotî rast bû yanî dixwast ji wan re bêje we ji bo filan meseleyê hûn ketin Efrînê şuxlê we li Efrînê nema êdî şûnda vekişên. Niha Efrîn kurdên baş hene bi nêrîna Erdogan kurdên baş hene û yên ne baş hene. Kurdên baş ewaneyê ku ji Erdogan re dibêjin tu bavê me te çi got em bikin. Û kurdên ne baş jî ew ê bi kurdîtiya xwe bifikirin û ew ê bêjin dewleta Tirk karê we li Efrîn tune ye. Vêca hinek ji kurdên baş li Efrînê hene xwîçka bile. Yanî wek li her derekê hene di nav her miletkî de hene. Li nav Efrîniya jî hene, li nav kurdên Sûriyê jî hene hinek hene wê dibêjin belê dewleta Tirk hatî alîkarî me li Efrînê bike. Yanî fedi nakin. Ev kurdên ku Erdogan qala wan dike Nisbeta wan ne 10% in jî. Piraniya Kurda, piraniya mezin ya Kurda refd dike hebûna dewleta Tirk li Efrînê û red dike vê hebûnê û naxwaze bibe parçak ji dewleta Tirk yanî naxwaze bimîne di bin dagirkirina dewleta Tirk de. Dixwaze vegere rewşa xwe yê berê bi xwe xwe bi rê ve bibe wek parçek ji dewleta Sûriyê. Birêz Sala, Tirkiye bi sebeba hebûna pkk di herêma Efrîn de êrîşa xwe ya dagirkarî da destpêkirin. Hêzên YPG ji bajarê Efrînê derket û dê şerê rejîma Tirkiyê wê bigihîje heta kîjan astê dagirkirina Efrînê wê çi bandorê bike li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê. Naka dagirkirina Efrînê metirsî me got gelek hene, yek jê got xelkê me penaber bibe ji Efrînê derkeve ya dudiyê got guhertinek demografî di hundirê Efrîn de çêke ya sisiyê Yanî em bêjin fitne û pêla di navbera Ereb û Kurdan de em bêjin Bakurê Sûriyê çêke. Yanî gundên derdorê Efrînê ne gund, bajarokên derdorê Efrînê piraniya wan Ereb in û ev komên çeteyê ku ketine Efrînê piranî ji wan gundinan e. Yanî xas dijmantîkê, nerindîkê di navbera Efrînê û cîranên Efrînê de çêke. Di navbera Kurdan de, cîranê Kurdan de ev bajarokên derdora Efrînê jî piraniya wan Ereb in, çi Ezaz, Dartizê, Til Rifetê, dixwaze hinkî di navbera wan de jî xirapiyê bê lêwçêkê yanê dixwaze nerehetîkê di bakurê Sûriyê de biçînê heta ku derket li şûna xwe bêlê. Dixwaze mentîqa Efrînê bike wek bajarokekî Tirka. Îro te dî alê dewleta Tirka li Efrînê hatine hildan. Nêzîk va wê melayê mizgeftê ji Tirkiyê bînê wê mêja înê li Efrînê bikin, wê hêdî hêdî dibistana vekê zimanê Tirkî bi xelkê bidê. Yanê wê bixwazibe Efrîn wek herêma Çiyayê Kurmênc, eger ku ji destê wan biderê wê can û laşê Kurdistanê bike. Gelê Efrînê gelekî ji kurdîtiya xwe hez dike û gelekî jî dest bi tarîx û kultur û ziman û kurdîtiya xwe de digire. Wê ev yek nere serî, berî wî jî pira ceriban, pira hewl dan ku Efrîn nemîne Efrîn bi nasnamaya xwe ya kurdî lê ji destê wan hemiya nehat der û a jî ji destê dewleta Tirk nayê der vê yekê bike û wê Efrîn bimîne parçeyek ji Kurdistana. Mezin jî wê bimîne parçeyek ji Sûriyê jî. Em hêvîdar in, hêvîdar in. Bi nêrîna we pirsgirêka Efrînê dê wê çawa çareser be? Weke me ji birêz Bogdanov re gotiye, me got em hêvî dikin ku roleke Rûsa di vê meselê de hebe wek dewleteke mezin li Sûriyê. Wiha jî em bang û gaziya miletê xwe dikin ku berê xwe bidin vegerin yê ku ji Efrîn û gundewarên Efrînê derketiye vegerin gundê xwe. Gava yekê divê miletê me vegere ser axa xwe. Ev yek. Ya di duwan gerek karê xwe yî rojane bike, zeytûnê xwe biçîne, karê xwe bike. Ya sisiya bi bi rengên diplomasî, siyasî şerê dewleta dagirker ya Tirka bike û bi tu rengî ji renga jê re nebêje erê ji bo ku ev dagirker ji ji Efrînê bi derê û dest bi kurdîtiya xwe bigire, bi zimanê xwe bigire. Yanê weke berê jî qedexe bû zimanê kurdî li Sûriye bi dirêjiya 60 salî qedexe bû, tevî wê jî xelkê Efrînê û wiha jî yê Kobanî û Cezîrê tu carî zimanê xwe ji bîr nekirin. Ferz bû li ser me ku em giş bixwînin, niha min zimanê erebî xwendî, min yê kurdî nexwendî. Tewrî wê jî me zimanê xwe ji bîr nekiriye û carekî din jî îro em dest bi zimanê xwe de bigirin, bi kultura xwe de bigirin, berxwedanê bikin, em dijîtiya dewleta dagirker ya Tirk bikin. Ne tenê meselên çekdarî û herb û xwîn û na, me re karê gorî qanûna dewleta Tirk, gorî qanûnên duwelî, gorî yasaya navnetewî jî bera karê hembertiya dewleteke dagirker ya ku bê rewa, bê heq ketiye ser axa me, me re karî bike. Wek partiyên siyasî, wek dezgehên sivîl, wek milet em banga miletê xwe bikin, qebûl nekin dagirkerkirina dewleta Tirk, qebûl nekin zulm û setema dewleta Tirk bi ser xwe û em hêdî hêdî yanî mimkin e rojek were ku Tirk di Efrînê de bimîne, xelkê Efrînê bêjin çalakiyan, xwepêşandanan derkeve kolanan, bêjin kerem kin ji vî welatî derkevin, em we naxwazin. Yekîtiyên parastina gel, wê jinê ew jî li ya xwe nemane, heta îro jî hew jî ragihandina xwe dikin ku ew jî wê berxwedaneke leşkerî bikin, wê berevaniya Efrînê bikin, vê ca ewa karê wan e, wê çawa bikin, çi bikin. Em wek partiya siyasî em ê berxwedanê bikin û em ê dijîtiya hebûna dewleta Tirk li ser axa Efrînê bikin bi rengên siyasî, diplomasî û her rengên ji destê me bên der. Kekê Sela pirseke bi dawî bi nêrîna cenabê we hêzên siyasî yên Kurdên Rojavayê çima yektiya wan tune ye? Çi asteng pêş wê yekrêzî heye û baştirîn çareserî ji bo Rojavayê Kurdistanê hûn çi de dibînin gelo? Bi Xwedê xwişka Bêlan yanê pirê cara me jî gotî me gotî bila em yek reng bin bila em pir deng bin yanê bila em nêrîna siyasî ne wek hev be lê em di hundirê çarçevekê de bin dengê me li pêşiya xelkê rengê me yek be. Yekîtiya yekrêziya gelê Kurd mixabin li her çar perçeyên Kurdistanê jî hinkî yanê Xwesteka miletê me ye û bi cih nehatiye. Yanî em bixwazin û nexwazin eva waqeyekê heye û li Sûriyê jî bi taybet yanî jimara partiyên me gelekî pir e, pirtirî hecm û hebûna me ye yanî fazle ye, zêdetir e. Hewldanên me di vî alî de jî hene. Em em gelekî pir yanî ew ên me hene. Gelê Kurd em bibin yek, em li hev rûnin, em diyaloga xwe yên navxweyî bikin. Me wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd wek hevbendî pirê cara belkî şeş cara heft caran bi fermî me vexwendinî aliyên din kirî ka kerem bikin werin em li ser maseke gilover rûnin em diyaloga xwe bikin ji ber ku çare ew e ku Kurd bibin yek wê bibin hêzeke wê bibin xwedî rolek û heger nebin yek wek gotina Seydayê Cegerxwîn eger û nebin yek wê diherin tek bi tek. Tezanî bi rastî yanî hewldanê me gelekî dî ewî dihene û em şerê navxweyî jî ji binî de tûj nakin heta bila Bogdanov re çiqasa dîtinên diplomasî siyasî me kirine me tu cara şer êrişa xwe nedayî ser birayê xwe çi di tevdemê de çi jî di enkesê de. Em tim û tim balwîzê miletê Kurd in, me bi navê miletê Kurd deng kiriye. Em dibêjin wê nakokiyên navxweyî ê wê di nav xwe de were helkirin, ne hewce ye em şanî alemê tev de bikin. Em hewldanên me bi ji bo yekrêziya gelê Kurd jî gelek hene û cedî ne û em bi hêvî ne bi ser kevin. Lê yanê di baweriya min de wê li dawiya dawî hinek hebin Wê tim û tim yanê wê em bêjin yanê li aliyê koledar bin, em hêvî ne van nisbake gelekê hindik bê. Nirînên siyasiyê wê cuda hebin. Lê piraniya gel, piraniya gelê me wek te kerem kiriye bi yekrêziya gelê Kurd re ye û yek deng û yek rengiya. Partiyên Kurda re ye. Em jî hêvî dikin spas ji bo beşdariya we di bernama Civak û Siyaset de. Ji bo vê hevpeyvîdê ez gelek spasiya cenabê we dikim û di kar û xebatên we de jî kekê Salih serkeftina we dixwazim. Maliya we kekê Salih. Ez jî spasiya we dikim ku derfetek bo dengê me bigihên xelkê guhdarî we dike û ji bo te bi taybet Silav û rêz û bimînin di xweşiyê de mala we ava be. Guhdarên hêja bernamayê Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernamayê siyasetmedar, endamê Partî Yekîtî ya Demokratên Kurd li Sûrî, endamê Desteya Polîtîkî ya Partî Birêz Selah Elemdarî bû. Ev xwe jî xelqê Rojavayê Kurdistanê ye. Birêz Selah Elemdarî ji bajarê Bonê ya Almanyê ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turk ye. Hûn jî guhdarên ezîz ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.